Destpêkê em bi xêrhatinê we hemiya dikin. Navê Partiya Yekîtiya Demokrat a Kurd Sûriyê Yekîtî ji bo hemiyan rêz û silav î ji dûr hatî ji nêzîk hatî ku we zehmetî kir îro wîn beşdar bûyîn wîn hazir bûyîn. Salek derbas bû ji bo ev civîna me yî fere. Destpêkê em wek hemî dizanin dibê kêliyekî bêdeng li ser pakrewanên Kurd û Kurdistanê, nemirên Kurd û hemî şehîdên me em kêliyekî bêdeng li ser rihê wan, giyana wan rawestin ferm û kerem. Ey raqîb her maye qewmê kurd ziman Naşikê û danayî bi topê zeman Naşikê û danayî bi topê zeman Kes nebê kurd mirin Kes nebê kurd mirin Kurd jîn dibin Jîn dibin qet nakevê ala kurdan Jîn dibin qet nakevê ala kurdan. Em xortên rengê sor û şorişin Seyr dike xwînatiya me darijan Seyr dike xwînatiya me darijan Kes nebê kurd mirin. Kî dibê Kurd nizanin way li min Ew ne rind û nezanin way li min Kî dibê merd nizanin way li min Ew ne rind û nezanin way li min Ji Kurda re dibêjim way li min Ji merda re dibêjim way li min Debra rabin bişiqin debra rûnin Bixwînin debra rabin bişiqin debra rûnin Bixwînin debra rabin debra rûnin debra rabin debra rûnin. Şoreşger bi gelan e, hemû wekî şêran e. Way li min, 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 way li min. Hêvî te çi ne ji vê civatê ya bola hêja? Hêvî min in Kurd gişkî bi yek bin. Em dizanin ne nîzam wele muarede me qebûl dike hîro. Yanî welew exta ne hene, cem me jî hene, cem xêrî me jî hene. Bes dibe em gişkî yek bin. Dê merhelê de dibe ille em yek bin. Carek din spasiya hatina te dikin, spas ji te re. Hêviyê me yanî em heval li hev kom bin, em bi yek raman bin, em gul hev din in, em pirsê bikin ser şaşitiyê çê dibin û her tiştkî çê dibê em li ser bisekinin. Yanî em şaşiya doxri bikin yan jî meselen em di nav xwe de em wed'ê xwe siyasî em fehm kin çi ye, heya heya kengî yanî ev wed'a ber xwe bidê. Di serî de em bi xêratnî te dikin heval Ehmed ku te ev derfet da me ji bo hazirbîna te ji va ev civîna me yî berfereh. Em dixwazin tu zanî di dawiyê gelek li Efrînê gelek serûbin hev çêbûn, hinek milet derket, gelek milet lana li çolan e, li deveran e, li ser rêyan e. Wek Partiya Yekîtiya Demokrat a Kurd nirîna we li ser wê çi ye û pêşerojê wîn çawa dibînin li Efrîn û hemî guhartinên siyasî li Sûriyê bi taybet yanî? Fermo kerem. Belê. Spas saeta we jî xweş û her wiha serkeftin ji bo pirsa milet û xelkê me bê ê Kurd. Bê guman jî dûr ya nêzîk serkeftin wê behra wî bê. Çimkî doza wî dozeka dadmend û demokrat e. Ji bonî Efrîn Kekê mero dixwaze zelal tu tu yanî tu nav li Efrîn nayên kirin ji xeynî mero bêje niha yanî dadgerî a Tirkiyê hatiye kirin û xelkên ê piştgêriya wê nadikin. Dadgerî û parastin û yan berxwedan Heme tê girêdan bi tiştna yanî tiştnî sereke divê me roha jî hebe. Di bîr û çûnên me de tu nikarê tu dera bihêlê ku dijminê te bişkê ku mala te nek bê. Divê bi yekem tişt tu hewl bidê ku civaka te li hevdû bê. Kêm zêde yanî bêguman civak giştî mero nikare bike hungilîskek û têxê tilya xwe de naxêr lê beşekî mezin ji civakê divênî li hevdû bê. Tu karibê li hevdû bike. Tu karibê bihêlê şirîkan yanî xelk cemawer şirîkê biryarê bê. Ev dagirkerî heyanî tu qebûl neke divênî tu şûna wê yan go Tu ciyê din jî ji herêmên dî Efrîn ji ji dervî Efrînê tu bikê nimûne û ji dervî wêna jî tu Cezîr û Kobanê biparêzê, ji îdarê tê xwestin ku guh li hemû xelk û cemawer û partî û hêzên ê van navça navça xwe bikê. Ji bonî dikaribê bi hêz bê, ji bonî dikaribê bihêlê xelk xwedî lê derkevê. Xwedî wextanî xelk û cemawer xwedî li pirsa xwe derket, dijmin çend xurt bê wê bişkê di dawî de. Em bi hêvî nin nimûna a niha Efrînê bibe nimûnak ku em jê tecrîbê û ibretê bigirin, dersê jê bigirin û em dikaribin şaştiyê em tê re derbas bûbûn wek tevgera siyasî kurdî di nav wan de Îdare yanî mero bêje bê bê şaştiye pir xelet e. Yanî mumkin tune ku tu kar dikê û tu şaş nabê. Divê di pêşî de tu vegerê li şaştiyê xwe ka şaştî di ku de bûn. Yanî niha ji îdareyê tê xwestin di baweriya me de em ne şirîkê îdareyê bûn, em me ne îdare dikir, em piştgêrê îdareyê bûn. Ferq di navberî îdare tu îdare bikê û piştgêr bê. Ê me wek Me wek Partiya Yekîtiya Demokrat me ji tiştê rind re me digot rind e, tiştê xerab em dibêjin xerab e. Ev tişt heyanî tu karibê biparêzê di baweriya me de divênî tu lêvegerekê îdare bikê ji xelkê re. Her wiha em jî di nav de bêguman û partî û hêzên siyasî kurdî ser û ber ne em heyfê ji hev diholînin û em xeber û sixêfa ji hev dor bikin nexêr lê lêkolînek yan şirovak got bibe Xizmeta pêşerojê ku li cîkê ciya din merov neşkê û ciyê tê şikestî merov vegerînê. Ev nayê kirin mumkin nîne ku tu lê vegerê çênekê. Sedema nedê xuyakirin cema we re. Ne ne wek hin partî û evê evê ku dibêjin em ê wek Hemas memasê wan bikin û wek Hizbullah tu tu heger tu şehîd bû tu çû bihuştê û ji xwe yanî tim û tim tu serkeftî nexêr. Serkeftin wextanî tu karibê bi rengê durist û rast bidê cemawerên xwe bi sedem çi bû. Ji bonî serkeftina bê ku cî bibê bi reh bibê. Ji ber wê jî Em wek yanî em dil dilêş in, dilşikestîn in, bêguman li li ser dakirkeriya a Efrîn bêşek em hemû birîn bûnin, cemawer û xelkê me hat êşandin û tê êşandin û pir tê êşandin niha. Lê pêşeroj baweriya me ne ji dagirkeriyê re ye. Yanî Rojhilata Navîn serûber tê guhertin, di nav de jî wê Welatê me Sûriye û herêma herêmên me nî Kurdî û beşê Kurdistana Sûriye dûr ya nêzîk wê wed'ê xwe wed'ê wan bê sazkirin. Ji bo em pêşerojê me li vir gelek karê diplomas yanî wezîfa me karekî diplomas e. Me pir konsolos, pir sefarat, pir. civaka sivîl pir xwepêşandan û her wiha wê berdewam jî bibe û muzekerat û yanî teslîmî hikûmata, teslîmî civaka sivîl got em dikaribin li van welata dostbûna miletê xwe, dostbûna a herêma Efrîn wek hatî herêmek dadgerî ji Tirkiye û hevalbendê wê ne em xurt bikin, bihêlin xelk piştgêr bê, şermezariya Tirkiyê bê kirin, şermezariya a hêzên çekdar ku îro tê dihatin kirin. Lê em ji bîra nekin û ev gelek gelek giring e, em li xwe vegerin. Îdare a îdare dikir ewna berî me hemû divê li xwe vegerê. Sedema ji xelkê û cemawer û partî û hêzên xwe re û heya bibe ibret û ders ku ji herêmên din re ku nekevin wê şaştiyê de. Ez bawer dikim ku em karibin bi wî rengî bidin cemawerê xwe, em ê ji pêşerojekî baş û hêja ji xelk û cemawer û miletê xwe re bi taybet li Kurdistana Sûriyê bidin pêş. Em spas dikin, mala we jî ava. Gelek spas, seeda te jî xweş, serkeftin ji bo te û ji bo Efrînê û ji bo hemî doza me yê Kurdî ya dadmend û rewa. Gelek spas hevalê Ehmed. Tu bi xêr hatî carek din.